Iraqî yek deqîqe bêdeng rawestan wekû rêzgirtin li qurbaniyên şerê DAIŞ'ê di yekem salvegera serkeftina hêzên Iraqê bi ser çekdarên Komela Dewleta Îslamî. Serokê Amerîka Donald Trump bi amadebûna qeşe Beşar Metî Werde, qeşeyê kildanên Katolîk li Hewlêrê paytextê Herêma Kurdistanê biryara alîkarîkirina qurbaniyên hêrişên çekdarê DAIŞ'ê li Iraqê û Sûriye îmza kir. Ez ê biryarekî îmze bikim ji bo alîkariya kêm ol û neteweyan, ew ên li Iraq û Sûriyê bûne armanca çekdarên DAIŞ û cînosayîdkirina wan. Her wisa di vê biryarê de em alîkariyan dikin ji bo dadgehkirina tawanbaran. Nûnerê wîlayeta New Jersey di civata nûnerên Amerîka Chris Smith yê Komarî ew ê bernivîsa vê biryarê pêşkêşî Serok Trump kirî got, li gor biryarê wê alîkariya wan binyatên olî bête kirin ew ên alîkariya pêşkêşê qurbaniyan dikin, her wisa bo pêşkeşkirina lêkolînaya li ser tawanên şerî û cînosaydê. Hikûmeta Iraqê li meha dozdeh sala 2017 serkeftin bi ser çekdarên DAIŞ'ê ragihand, piştî sê salan ji kontrolkirina beşeka mezin a Bakur û Rojavaya Iraqê û ragihandina xîlafeta DAIŞ'ê li Mûsil. Serokwezîrê Iraqê Adil Ebdilmehdî di gotarekê de got, Iraqiyan yekem û mezintirîn serkeftin bi ser tîrora DAIŞ'ê înat. Yeşhedû l'alem. Îro cîhan û tevaya cîhanê dibîne ku tîror li Iraqê şikest û me mezintirîn serkeftin bi dest xist û me zehmettirîn şer dijî terorê kir û em bi serbilindî serkeftin. Ebdilmehdî her wisa got, Nihêniya hêza Iraqê di pir aliya wan de ye. Inne tenewwu'ena. Pirengiya me ya olî û netewî nehêniya hêza vî welatî ye û egera serkeftina wê ye. Ev pirengî berhema şaristaniyeke kevn e û divê careke din ew geş bibe li ser binemaya rêzgirtina hemû aliyan. Berbelavbûna DAIŞ'ê li sala 2014 û pêkînana tawanên dijî mirovaniyê welatên Rojava û ji wan a Amerîka naçar kirin li 15 Huzeyrana sala 2014 yekem hêrişên asmanî dijî bingehên DAIŞ'ê li Iraqê pêk bînin. Nûnerê Serokê Amerîka bo şerê dijî DAIŞ'ê Brett McGurk dibêjit. Kes nabêje erk bi dawî hat, divê em serkeftina leşkerî piştrast bikîn bi reformên aborî û ewlehiyê û ev e karekî mezin e û em amade ne alîkariya hikûmeta Iraqê bikin. Her wisa Brett McGurk da zanîn kar bi dawî nehatiye li Iraqê, çendîn aloziyên dî hene divê bêne çareserkirin. Eger niha tu temaşa bikî em gihiştine kî derê? Me destkeftiyên mezin hene, DAIŞ hewl dide careka dî vegerî te ve. Lê kar digel hêzên ewlehiya Iraqê tê kirin bo rê girtinê. Ez bawer dikim gelê Iraqê û hêzên ewlehiyê niha baweriyeka mezin bi xwe heye. Xelkê bajêrê duê ya here mezin a Iraqê Mûsil ku bi demê sê salan paytextê xîlafeta DAIŞ'ê bû li Iraqê, daxwaza yekrêziyê û hevkariya tevaya aliyan dikin da trajediyeka wiha careka dî dubare nebite. Em hêvî dikin yekrêz û hevkarê yekdû bin û derfetê nedine kesê ola me yan welatê me bi kar bînit û bikefte di nav me de. Hêvî ji Xwedê dikim em her yekgirtî bîn. Tevî serkeftina leşkeriya Iraqê lê hêjta bi hezaran welatiyên Iraqî di nav kempên koçberan de di xirabtirîn rewş de dijîn ku hevrikiya here mezin e hember hikûmeta Iraqê. Ew nikarin vegerine ve bo malên xwe ji ber ku yan wêran bûne yan ji tirsên nebûna ewlehiyê. One year since the Iraqi government announced the defeat of ISIS. Piştî salekî ji ragihandina li ser DAIŞ'ê pirtir ji milyonek koçber li Iraqê hene û 500,000 di nav kampa de ne û rewşa wan zor xirab e. Serokwezîrê nû yê Iraqê dibêjitin ew dê her karekê bikit bo çareserkirina pirsa koçberan. Lê ev koçbere heta kengî wê bikarin di vê rewşê de bijîn? Bersiva vê pirsyarê heta niha karbidestên Iraqê nikarîne bersiv bidin. Xalid Fettah, Dengê Amerîka.